Hemindariya Giştî Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê daxuyaniyek derbarê civîna xwe ya asayî belav kir. Kodûyê civînê de, pêşhateyên siyasî û hewlên diplomasiyên enekesê, her wiha rewşa rêxistinê ya ofîsên wê û karê wan ofîsan hatin gengeşekirin. Derbarê navçeya aram ya ku biryara were ava kirin, di daxuyaniya Emîndariya Giştî de hatiye ku encûmen tekezî li ser giringiya wê yekê dike, ku ew navçe bi serperiştiyeka navdewletî be. Ku parastina hemû pêkhateyên wê werin kirin. Û navçeyên Kurdî li Rojhilatê Feratê bi hevbeşî werin birêvebirin di navbera Kurd û pêkhateyên wê de. Her wiha bihêzeka leşkerî hevbeş ku pêşmergeyên roj rola xwe ya asayî têde bilîzin. Û ew navçe bibe faktoreke aramî û dilnîabûnê ji bo hemûyan. Emîndariya Giştî her wiha tekezî li ser dîtina encûmenê derbarê mafê vegerê ji bo penaber û koçberiyên bi neçarî bo cih û warên xwe û bo navçeyên xwe ku ji hatine koçberkirin dike. Di heman demê de istiqlalkirina vê vegerê ji bo bicîkirina wan penaber û koçberiyan bi armanca pêkanîna guhartineke demografî li vê navçeyê yan li her cihekî din li Sûriyê be red dike. Derbarê rewş û pêşhateyên giştî Emîndariya Giştî dibîne ku danîna çareseriya guncav ji bo bidawîanîna hemû milmilaniyê û tundû tijiyê li welêt biriya aktîvkirina proseya siyasî û dîtina çareseriya siyasî li gorî biryarên rewayetiya navdewletiye. Û bi taybet biryara 22-54 û bileskirin di avakirina komîteya distûrî û destpêkirina karê wê ye. Her wiha bang li civaka navdewletî dike ku bi berpirsayetiya xwe rabe di vê derbarî de. Û ji bo wê yekê tekezî li ser giringiya hewlên bihtir yên diplomasî û peywendî bi aliyên peywendîdar re dike. Ji bo şirovekirina dîtin û helwesta encûmenê bi zelalî derbarî pêşhate û proseya siyasî û pêşeroja welêt û çareserkirina doza Kurdî. Derbarî rewşa Efrînê Emîndariyê careka din şermezarkirina xwe ji binpêkirinên berdewam derheqê xelkên Efrînê li ser destê grûpên çekdar nîşanda. Û daxwaza sizedan û derxistina wan grûpan ji Efrînê radestkirina rêveberiya wê navçeyê bo xelkên wê û peydakirina parastineka navdewletî kir. Emîndariyê her wiha behsa azarê navçeya Idlibê kir û kuştin koçberkirina ku rastî wê navçeyê piştî êrişên rejim û hevpeymanên wê şermezar dike. Di civîna xwe de Emîndariyê behsa rewşa rêxistinî û karên ofîsên encûmenê sandina biryaran ji bo aktîvkirin û pêşxistina karê encûmenê duwarê rêxistinî û cemawerî ji bo xizmeta doza gelê Kurd û bicîkirina mafên neteweyî û avakirina Sûriyeyeka Federal û Demokratî ji bo hemû Sûriyan kir.